Li ser peymana di navbera Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk û Wezareta Perwerdeyê ya Desthilata Şamê, Rêveberiya Xweser gav avêt û navendên tomarkirina xwendekarên branşa rejîma berê li herêmê vekir. Ji saetên sibehê ve navendên ku Desteya Perwerdeyê destnîşan kirine, deriyên xwe vekirin û dest bi tomarkirina xwendekaran kir. Malbatên xwendekaran û welatiyên bajarê Qamişlo kêfxweşiya xwe ji vê biryarê anîn ziman û destnîşan kirin ku bi vê gavê re barê xwendekaran sivik bû û pirsgirêka rêyên dûr hate çareserkirin. طبعا كلياتنا فرحنا بهذا الاتفاق اللي صار واللي حصل بين. Em hemî bi vê rêkeftina di navbera Rêveberiya Xweser û Desthilata Şamê de çêbûye kêfxweş bûn. Ev gav pir erênî bû û rewşa xwendekarên her du bawernameyan di ber çavan re derbas kir û barê wan sivik kir. Vekirina navendên pêkanîna ezmûnan li kantonan ji bo piştgiriya xwendekaran û parastina wan gaveke pir girîng bû. وكانت هاي الخطوة إيجابية كتير. Li aliyekî din, welatiyan tekez kirin ku serkeftina vê gavê xizmeta berjewendiyên xwendekaran dike û têkiliyên di navbera Rêveberiya Xweser û Desthilata Şamê de xurtir dike. شفنا الإقبال كتير كويس على تسجيل الطلاب ونشكر الإدارة الذاتية. Me hemûyan dît ku beşdarbûna xwendekaran pir baş bû. Em spasiya Rêveberiya Xweser li ser van destekên ku pêşkêş dike dikin û piştgiriya ku dide xwendekaran. Ev gav ji bo têkiliya di navbera Rêveberiya Xweser û Desthilata Şamê de girîng e. Her wiha barê xwendekaran a ji bo riyên dirêj sivik dike. Di rewşa heyî de Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê destek da hemû xaka Sûriyê. كل الأطراف وشملت كل سوريا. Hêjayî bîrxistinê ku Desteya Perwerdeyê a Bakur Rojhilatê Sûriyê şeş navendên tomarkirinê li herêmê destnîşan kirine û deriyê tomarkirinê di heya hevdehê vê mehê berdewam bike. Fuck.